Hûn çawan hevalno ez ê îro ji we sirûda ro derket ez ê ji wer bêjim. Em ê binêrin bê manayê çî de werne ez ji wer bêjim bi manayê. Ev sirûd di meha sibatê tê gotin. Di sibatê de geh dibi rok û geh dibi ewr. Wextê dibi rok zarok diçin û tên ji xwe re dilîzin li ber rokê. Û dixwazin ku serma nemîne û dinya germ bibe. Û dua dikin ku erd şîn bibe. Û dua dikin ku gul û giha derkevin. Sirûda ro derket dibêjim de werne ez wê sirûda ro derket ez wer bêjim. Ro derket mizgîn derket, gul û giyayê şîn derket, xidir pizî, çortan tizî. Çû hêwanê, ket leganê, çûye sûkê, dil ket bûkê, hat hewşê, dil ket rewşê, çû serdarê, pix kir kerê, ker melisî, gur fetisî. Û bi xatirê we, bay.